15 Kurd bûn endamen meclîsan li Danîmarkayê, eva jî mîna serkeftinke mezin ji bo Kurdan tê hesibandin. Heta amadekirina vê nûçeyê 15 namzedên Kurd di hilbijartinên Danîmarkayê de bi ser ketin û cara yekem di dîroka vî welatî de Kurdek wekî kesê yekem ê Rojavayî dibe serokê şaredariyê. Namzedên serkeftî ji Bakurê Kurdistanê û Kurdên Anatolyayê ne. Li gorî encamên destpêkê heta niha zêdetirî 15 Kurd di hilbijartinên Danîmarkayê de gihîştine meclîsên herêm û şaredariyan. Li hinek şaredariyan jî Kurdekî zêdetir bûne endamên meclîsê. Li Albertslund û Ishoyê sê Kurd bûne endamên meclîsa şaredariyê. Li şaredariya Ishoyê Murat Kutuk, Erkan Yapici û Sami Deniz hatin hilbijartin. Her wiha li şaredariya Albertslundê Hediye Temiz, Resul Kuçukakin û Dogan Polat dengên pêwîst ji bo endamtiya meclîsa şaredariyê standin. Kurdek bû serokê şaredariya Gladsaxeyê. Serdal Benli alîkarê serokê Partiya Gel a Sosyalîst a Danîmarkayê û bîswê Kurdê Anatolyayê ye û sala 1979an jî dayîk bûye. Di hilbijartinan de wekî serokê şaredariya Gladsaxeyê ya li bakurê paytextê Danmarê Kopenhagê hat hilbijartin. Li sînorê şaredariya Serdal nêzîkî 70,000 kes dijîn. Serdal di seranserê kariyera xwe ya siyasî de nîşan daye ku edaleta civakî, exlaq û têkoşîna ji bo civakê ne tenê gotin in. Lê mîsyonek jiyanê ne. Ew siyasetmedarek e ku guhdarî dike, yekîtî pêk tîne û tevdigere her çend zehmet be jî. Li şaredariyên din ên derdora Kopenhagê ev Kurd jî bi ser ketin. Erdal Çolak, Necla Baran, Îbrahîm Benlî, Fatîh Baran. Gul Ozcan jî bû endama Meclîsa Herêma Başûr-Rojavayê Danîmarkayê. Encama dengdana rasterast a ji bo namzedan li piraniya şaredariyan heta niha diyar nebûye û heta 48 demjimêran piştî hilbijartinan didome. Pêşbîniya serkeftina hejmareke din a namzedên Kurd li Danîmarkayê tê kirin.